Rojnamegeriya Kurdî hêşt got hêviyên gelê Kurd careke din vejîn û bandora baş li ser belavbûna çanda Kurdî li cîhanê hate kirin û gelek ji karê nivîskarên got bi zimanê Kurdî dinivîsandin. Bû zimanên Ingîlîzî û Fransî her wiha Almanî jî hatine wergirandin. Di heman dema got Rojnamegeriya Kurdî careke din çalak dibû. Rojnameya Kurdistan bi zimanê Kurdî hatibû li darxistin û vê yekî xwardûnek da çalakirina rewşa Kurdî bi tevahî. Belkî hin rewşenbîr rojnamevanê vê yekê baş dibînin. Got navê Kurdistan bi zimanê Erebî de hat nivîsandin û gelê Ereb Kurd û Kurdistan nas kirin. Lê mixabin bandora wê ya negatîv ew e. Got ew weka hewildanekê bû, got zimanê Kurdî careke din winda bibe. Di sala 1931 de Mîr Celal Bedrxan kovara hewar derxist û di 15 Gulana 1932 da hejmara yekemîn hate çapkirin û piştî sal û nîvekê hate rawestandin. Li gor nivîskarên Kurd got kovara hewar bi her du tîpên Kurdî û Latînî de hate şopandin û asta ziman û çanda Kurdî bi xwe re bilind radikir û piştî demeke Kurd ew tenê bi tîpên Kurdî de hate şopandin. Malbata Bedrxaniyan di xizmeta Rojnamegeriya Kurdî de her wiha ji bo zimanê Kurdî jî gelek xizmetkar bûn. Lê mixabin di demsala bîstan da û di demekê de got zimanê Kurdî li herêma Kurdistana Iraqê û Kurdistana Tirkiyê ne qedexeya. Nivîskarên Kurd bêhtir zimanên Erebî yan Tirkî di karê nivîsandinê de bikartînin. Belkî rola siyasî li ser vê yekê giran û dijwar e. Lê dema got em berê xwe didin Kurdistana Sûrî û piştî derbasbûna 4 salan li ser şoreşa Sûrî. Em dibînin got derfeta got nivîskarên Kurd zimanê dayîkê binivîsînin heye û tiştek pêşiya wan nasekine. Got ew Rojnamegeriya Kurdî bi zimanên Kurdî zengîn bikin. Lêpiraniya wan ta roja îro bi zimanê Erebî dinivîsînin û balê nadin giraniya parastina zimanê xwe yê Kurdî. Heta Partiyê Kurdî jî li Kurdistana Sûriyê daxuyaniyê xwe bi zimanê Erebî derdixin. û sedema vê yekê zelal e. Got kesên got wê daxuyaniyê bixwînin bi zimanê Kurdî nizanin. Ev jî di hundirê partiyên Kurdî de pirsgirêkeke mezin e. Her wisa hin malperên got rewşa siyasî, civakî û çandî ya Kurdî li Kurdistana Sûriyê dişopînin, zimanê Erebî bikartînin û sedema vê yekê ew e. Got hinek qelsebûn di zimanê Kurdî yê karmandên wan malperan de heye û divê zimanê xwe yê Kurdî baştir bikin. Da got tiştekî Kurdî zelal û paqij pêşkêşî civaka Kurdî bikin. Eger em li çareseriya pirsgirêka qelsebûna zimanê Kurdî di Rojnamegeriya Kurdî de bigirin, divê çareseriya vê yekê di hundirê partiyên Kurdî de werê destpêkirin ji ber gotpiraniya hemwelatiyên Kurd endamên partiyan e û eger ew ne endam bin, kesek ji malbata wan di partiyekê de kar dike û dema got partiyên Kurdî daxuyaniyên xwe bi zimanê Kurdî derxînin, ew kesên wê mecbûr bin got fêrî zimanê Kurdî bibin. Her wiha em weke rewşenbîr li ser belavkirina zimanê Kurdî di alavên ragihandinê de weke kovar, rojname û malperên înternêtê bi zimanê Kurdî kar bikin û eger derfet li bakê hebe divê ew bi erkê xwe ji ber xwe rabe. Da got zimanê Kurdî û Rojnamegeriya Kurdî çalaktir bibe û demek wê werê gelê Kurd ê bi ragihandinê xwe pêşkêşî cîhanê bike.